Nifûsa Kurdan ya herî zêde li Ewropa li Almanya ye. Li wî welatî Kurd di gelek warên cuda de bi pêş ketine, bûne xwedî serkeftinên mezin, çi di warê xwendinê de, çi di warê kar de, çi jî di warê çalakiyên cuda de. Lê weke tê xwestin hikûmeta Almanya di medyaya xwe de pêwîstî nedaye Kurdan. Weke nimûne, li wir dezgeheke mezin heye bi navê Deutsche Welle yan jî DW Dengê Almanya ye. Bi gelek zimanên cuda weşanê dike. Lê tevî ku hejmara Kurdan li wir gelekî zêde ye jî û mafê wan jî heye weke zimanên din Kurdî di Deutsche Welle de hebe, lê heta niha rêveberên wê saziyê rê nedane ku bi Kurdî jî weşanê bike. Mey Dost xelka Rojavayê Kurdistanê ye. Xwendekara master e di warê dîjîtal medya de li Almanya ji dayik bûye. Bi fermî serî li Deutsche Welle daye ji bo ku zimanê Kurdî jî di nava zimanên din de cih bigire. Lê heta niha bersiveke erênî nestandiye. Bersiva ku Deutsche Welle daye wan yan jî daye wê bersiveke nerênî bûye. Mey Dost xwendekara master di warê digital media de ji Almanyê ji bajarê Aachen li gel min e. Mey tu bi xêr hatî. Min hez kir destpêkê bizanibim hejmara Kurdan li Almanyê çiqas e Mey? Dem baş, êvar baş mamoste Dilbixwîn. Hejmara Kurdan min hinek lêkolîn kir ji bo vê mijarê. Tiştê ku min dît li ser medyaya Almanî min dît derdora milyon û nîvek Kurd li Almanyayê dijîn. Lê belê ez bi berpirsê Kurdische Gemeinde, komeleyek gelekî mezin li Almanyayê, Ez bi mamoste Mehmet Tanrîverdî re axivîm, ji min re got herî kêm milyon û nîvek in û digihên derdora du milyon Kurdan li Almanyayê jî. Baş e. Te çima mey, sebeb çi bû te wiha dît ku tu serî li Deutsche Welle bidî ji bo ku weşanê bi zimanê Kurdî jî bike? Belê, bi rastî rojekê ez li ser rûpela Deutsche Welle bûm û min gotarek ji xwe re dixwend bi zimanê Almanî. Piştre min got ka ez binerim bê çend ziman peyda dibin û min dît û min texmîn nedikir bes min dît gelek ziman in, 30 ziman bûn. 30 ziman di nav de Farsî, Tirkî, Îspanî, Ferensî gelek ziman. Lê min Kurdî nedît, min Kurdî peyda nekir. Min jî ji wan re got, min got ka ez e-mailekê ji wan re binivîsînim, ez bibêjim ez ji karê rojnamevaniyê, medyageriyê hez dikim û hûn jî hez dikin helbet. Slogana wan bi xwe Made for Minds e an ku ji hişan re çêbûye. Min jî got slogana we gelekî xweş û ez jî bi we re me. Lê belê çênabe em Mindsê kurdî ji bîr bikin. Menzê kurdî jî girîng in ji ber ku di van salên çûyî de bi taybet Kurd li Almanyayê zêde bûne û divê em reprezente bikin an ku divê em jî zimanê wan, zimanê me divê hebe li ser li medyaya di medyaya kurdî de. Û min e-mail şand lê belê ji min re got ti plan niha tune ne û yanî plan nakin û min jî got yanî ez dikarim alîkar bim ez ji vî karî hez dikim ez wergerê dikim ez bi zimanê kurdî û almanî û îngilîzî kar dikim ez gotaran werdigerînim ez dikarim alîkar bim û ez dixwazim jî lê dîsa bersiv neyînî bû. Tu hêvî tune ne mey ku Meselen careke din rêveberiya Deutsche Welle DW bifikire yanî tu soz tune ne yan jî meselen te behsa Kurdîşe Gemeindê kir, te behsa Mehmet Tanrıverdî kir, saziyeke dezgeheke gelekî mezin e, lobiyeke gelekî baş e ji bo Kurdan. Pêwendiyê wê saziyê rasterast li gel Ofîsa Serokkomarê Almanya li gel Ofîsa Rawêjkarê Almanya hene. Tu bana ketî pêwendî ew çi dibêjin ji bo vê yekê? Dikarin bibin alîkar? Belê, ev tiştekî gelekî ji bo min balkêş bû ji ber ku min jî nizanîbû. Weke tu dizanî berî sê salan min ev e-mail şand. Min ev pirs berî sê salan kir, 2020 bû û bersivek neyînî ji min re hat. Lê dema ku min dema ku ez bi mamoste Memed Tanrîverdî re axivîm û ji min re hejmara Kurdan got, di heman demê de jî ji min re got ku niha piştî pênc şeş nameyan nameyên fermî ji Deutsche Welle re şandin, niha hêdî hêdî plan çêdibin. Yanî dibêjin. Jê dibêjin Programmausschuss an ku Komîteya Programa Deutsche Welle ew biryarê dide ka kîjan ziman zêde dibe, bi kîjan zimanî diweşînin û wan biryar da piştî demeke dirêj lê biryar dan ku bi zimanê Kurdî biweşînin jî û Ti pirsgirêk namînin tenê pirsgirêka peran ji ber ku siyaseta Elmanî di vê demê de niha napejirîne û budceyê nade lê belê ez bawer dikim ku ev pirsgirêkeke biçûk e li himber pirsgirêkên din an ku biryar dane ku dixwazin wateya wê ku ev pirsgirêka peran jî a aborî jî çareser bibe wateya wê di sala bê de yan ya piştî wê em ê zimanê Kurdî li ser Deutsche Welle bibînin. E baş e mey meselen eger sibe Deutsche Welle biryar da ku weşanê bi kurdî bike hûn têra xwe hene yanî hûn dikarin yanî hejmara we kesên ku bi kurdî bikaribin rojnamegeriyê bikin hejmara we têra we yekê dike ku hûn di Deutsche Welle de wî karî bikin? Ez bawer dikim ku erê heye û Ez bi xwe gelek mirovan nas dikim ku di vî warî de kar dikin û dixwazin gotarên kurdî belav bibin di medyaya elmanî de jî, di medyaya wilo international wek ku dibêjin. Gelekî tiştekî girîng e û ez jî ez bi xwe amade me û hevalên min jî gelek hene ku dikarin vî karî bikin û ez bawer dikim ku kurd di vî warî de dizanin girîngiya vê xebatê çi ye û wê bikin. Baş ez werim ser meseleya te. Niha xwendina xwe tê temam bikî, tu master çêdikî ne mey? Tu master di medya dîjîtal de çêdikî. Plana te çi ye di dema bê de? Tê çi karî bikî? Bi rastî di sala bê de bi xêr ez ê mastera xwe jî bi dawî bikim û ez dixwazim di di warê marketing û sosyal medyayê de di ajensekê de an jî di fîrmeke mezin de kar bikim. Lê di nerîna min de ev ne ya girîng e. Bi rastî ya girîng çi ye? Ez dixwazim bi zanîna ku min di di zankoya xwe de min peyda kir, zanîna ku min da hev di warê medyayê de ez dixwazim bi kar bînim ji bo civaka kurdî di ber karê xwe de. Ez dixwazim karê xwe bikim di ajensekê de, fîrmekê de lê belê di ber re ez dixwazim alîkariya civaka xwe jî bikim ku pêş bikeve bi çi awayî be an ku yanî Medya jî tiştekî girîng e weke ku tu jî dizanî û ji bo vê ez bawer dikim ku ez jî dikarim bibim beşek ji vî tiştî, beşek ji vê xebatê, em bi hev re gavan biavêjin ji bo civaka me bêhtir pêş bikeve û ez dixwazim zanîna xwe ya mastera xwe û xwendina xwe yê berê jî bi kar bînim ji bo ev tişt pêk were, ev armanc pêk werin. Mey tu niha diaxifî yekî ji min re mesajek şandiye dibêje li Almanya ji dayik bûye. Ew qas bi kurdî xweş diaxive. Ev kurdiya ciwan xweş te ji ku derê anî? Ez her dem dibêjim sê sedem hene û kanalek min ê YouTube jî heye, min vîdeoyek li ser vê mijarê, li ser vê pirsê min belav kir. Sê sedem hene, yek dê û bav, An ku di zaroktiyê de eger dê û bav bi mirov re, bi min re bi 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 kurdî, bi zimanê min ê dayikê neaxivin çilo ez ê fêr bibim. Ji dê û bavê min re gelekî girîng bû an jî bi almanî dibêjin Priorität yanî girîngiya herî mezin ew bû ku zimanê me paqij be, pak be. Û nedihiştin carinan gotinên erebî diketin nav axaftina me de ji me re digotin Gotin ez diştaxilim ne rast e. Divê em bibêjin ez diaxivim. An gelek tiştên din jî hene. Helbet ez peyvên erebî carinan dikim nav axaftina xwe de lê belê ez dizanim ya rast çi ye û ji dê û bavê min re jî gelekî girîng bû. Kitêbên, pirtûkên kurdî hebûn li cem me. Bavê min çîrokên kurdî ji me re digotin. Û her dem ev diyaloga li ser ziman hebû û ev sedemek e. Dibe ku her kes meraq bike tu her demê behsa bavê xwe dikî, belkî bêjin bavê mey kî ye? Tu keçe kê yî? Bavê min nivîskar Can Dost e, dibe ku hin kes wî nas bikin û Ne hin kes, mey her kes wî nas dike. Bavê wê Can Dost e ji Kobanê, dayika te ji Qamişlo ye ne mey? Dayika te ji Qamişlo ye? Erê erê. Zînê Qamişlo ye erê. Zînê yanî tu bi şansî ku tu keça bav û dayikeke bi rastî gelekî hêjayî. Zor spas ma. Kêfxweş bûm. Her demê serkeftî bî bi rastî jî yanî eger te wiha zîrekî. Di dema pêş de bêguman tu her serkeftî bî. Gelekî spas Mey Dost xwendekara master di warê digital media de ji Almanya ji bajarê Aachen. Spas ji bo we jî ku we temaşe kir roja şemiyê careke din em hev li vê derê saet heft dibînin dimî hev dibînin yanî li ku dibin bibin bira çavên we her demê li ser ekranê Rûdawê bin û xatirê we.